Belê destpêkê her tim ez dixwazim vê gotinê di corkî dubere bikim. Xwedên zarokên xwe ji bîr nake wes zarokekî tev bihome li ba Xudan. Xwedên qijkên xwe ji bîr nake wes qijkekî tev bihome li ba Xudan. Belê niha em ê derbas bibin. Pir caran em li derdora eynî çiyan digerin û diftilin. Roj û şev diçin, hefte û mehe diçin, demsal û sal diçin û em ê bala xwe bidin jiyana xwe hîn wek berê maye. Ti pêşketin me di jiyana xwe de çê nekiriye û me ti xêr jî li welatê xwe nekiriye. Miletê Cihûwan ji Horabê bi riya çiyayê Seîr heta Qadeş Bernayê bigihîşin ber sinûrê Kenanê. Yanê Horabê bajareke gundeke û Seîr jî hew jî gundeke bajareke. Êkê ji Horabê bi rêkê çiyayê Seîr, êkê derbasî Qadeş Bernayê bin ku bigihîşin sinûrê Kenanê. Lê hev çêrokê miletî cihûwan çêrokek pir kevnar e, pir jimêj e. Belê û 12 roj tenê gerek in ku bigihîşin widerê. Lê rêwîtiya wan, rêwîtî yanê sefer, rêwîtiyê wan 40 salî ber xwe da heta ku gihîştin widerê. Belê, yanê tim der dorê wî çoyî re gerîn û fitilîn. Tim der dorê wî çoyî re gerîn û fitilîn. Belê, sedem çi ye ku bi wan re ewqas dem kişand? Ma dijminên wan hebîn an ku rewşa wan nebaş bî an ku ezmînên curecur re derbas dibîn? An sedemek din hebîn. Em ê bala xwe bidin rêwîtiya wan ew qas dem kişand tu yê sekê ku mesele ne dijminê wan bîn û ne rewşa wan bî û ne ezmîn bîn û ne mesele pirîşantiya wan bîn yanî mesele ne fiqorebînê wan bîn. Belê, mesele ku tim der dorê wî çiyayî re digerin û diftilin. Tim der wî çiyayî re digerin û diftilin. Sedemê yekê ku mêjî wan û hizrên wan ê çolê bîn û bi rêkek şaş difikirîn. Û bi rêkek şaş difikirîn. Belê. Demê tu mêjî xwe mêjî xwe di mêjî xwe de ramanên şaş çêbikê, demê tu di mêjî xwe de ramanên şaş çêbikê, hemî jiyana te wê berv şaşitiyê ve herin. Û ne tenê jiyana te lê ê derdorê te jî. Mesîh got di Mette Beşa 15 û jimara 14. Eger kûr rêberiya yê kûr bike her du jî wê bikevin çalê. Çalê yanê kûrtê. Carek din ez dixwazim vê yekê bêjim ku eger ê kûr rêberiya ê kûr bike Her du jî wê bikevin ê kurtê. Ji ber ku î kûr berî kûr e û wî kûr jî êkê rêberiyê, rêbertiyê î kûr bike. Mane tu encamê wana her du çi ye? Encamê her du wê têkevin çalê yanî wê têkevin kurtê. Belê lê demê tu mêjî xwe bi hizrên baş pê mijûl bikê, her tişt di jiyana te û ê derdorê te de jî wê baş çê bibê. Ji ber ku demê vi derê tê guhortin, her tişt vê re tê guhortin. Demên hizrên te, ramanên te tên guhortin, jiyanê te tevahî vê re tê guhortin. Belê, ez niha dixwazim nemûnakê bidim we li ser hizrên şaş. Ka îro em li vir bimînin, ka em çîçikê razin yan xewk in. Îro ez reht im, bila bimînê siba. Qey yekê were û me ji vî halî rizgar bike. Yanî qey yekê were û me ji vê rewşê xelas bike. Û hana û wisa rojên xwe û şevên xwe û hefteyên xwe û meheyên xwe, demsal û salên xwe wisa derbas kirin. 40 salî wisa man. Yanî hîn balê xwe didinê ne rojeke û ne dudiye û ne mehake û ne saleke. 40 salî di wê rewşê de man. 40 salî di wê halî de man. Û bi xwe kok 12 roj yanî dew du roj tenê tên xwestin ku bigihîşin wi derê. Belê, îcar belkî tu jî wisa di wî halî de maye. Çi qosa dem, çi qosa saet, çi qosa sane, çi qosa roj û sal te dest xwe berdane bê fêde. Bê fêde xêr e te xwe kiriye wî halî. Ji bo çi tu xwe dêşînê, ji bo çi tu wê hêşekê digînê xwe. Xêr e jiyanê birine, jiyan Xudan tevahî ji te re çêkiriye. Ji bo çi te xwe kiriye ji wî halî. Dest wên fikrên şaş cuxrik dû cuxrê vedixe, meşrûbê dû meşrûbê vedixe û taliyê û yanê dawiyê tê sekê mişkilê te derdî te wek berê ma. Yanê tê sekê bi wê kirinê tu dikê wê kirinê te yî şaş tê sekê derdî te çare nebî. Tê sekê rû çûn hefte çûn yanê tu wek berê maye wek miletî cihûwan tim der dorê wî çiyayî re digerin û diftilin digerin û diftilin û 40 sal vê re dirêji da. Îcar yanê û bi xwe dew du rû gerekê wê meselê bî. Îcar bes e û der dûrê wî çiyayî re negere û neftile pir caran sal derbas dibin û hîn em di cî xwe de mane. Belê yanê niha biryarek ji te tê xwestin, qerarek niha ji te tê xwestin ku niha di vê deqê de tu qerarek xwe dînê, biryarek xwe dînê, dev ji wê tiştinê yê ku fêdê li te nake dev jê berde û pîşê de here. Belê ji ber ku yanê çi qewê kirine te kirine fêde li te nekiriye. Wek miletî cihûwan tim der dorê wî çoyî re digere diftilê. Belê ku em tim ê berê tînin bolê xwe. Ku em timê berê tînin bolê xwe, filanî silav nedo min û bêvon ne ji partî min e. Ez nemûnokê niha bidim we ku ji me re xuya bibe em di çi rewşê de em dijîn ya em tê re derbas dibin. Ku rojek ji rojan mêş ket hindirikî. Yanî qapi vekirîne, derya vekirîne, pencere vekirîne û mêş ket wî hindirî û mêşê kirî serî xwe ku ille mê di belûrê re derbas bibe. Ya cam. Em kani bibên cam jî û em kani bibên belûr. Kirî serê xwe ila mêkê di wê belûrê ro derbas bê û tim vinvingê xwe tim ving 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 vinginê xwe êkê xwe di wê belûrê ro derbas bê. Ê baba tu wê belûrê ro derbas nabê yanê gerek tu der dûrê xwe binirê ku qopîk vekirî heye, pencerok vekirî heye ku tu konibê derbasî dervo bibê. Erê lê der dûrê xwe norinê, tim serî xwe kiriye, serî xwe hişk kiriye, timêkê di belûrê re derbas bibe. Îcar pêxember Pawlos robî gotinek do me, eyetek do me ser vê tiştna, got ez hemî tiştan ê fêdê li nodê min, ez hemî tiştan Li poş xwe dihêlim û ez berî xwe didim pîşê û ez se dikim pîşê min çi ye, ez ber wî tiştî vo ez diçim û wî tiştî jî ji xwe re dikim dûz, wî tiştî ji xwe re dikim armanc û ez pîşê de derim. Belê, îcar bes e îro dem hatiye ku tu ji hemî ramanên neyînî yanî ê selbî jê rizgar bibê û şînê bi ê baş biguhirîne. Şînê bi ê boş biguhirîne, ê fêdê didê te, ê fêdê didê miletî te, ê tu dibînê ku hev hizirno, hev remono, dikarê fêdê li te bikê, dikarê fêdê li miletî te bikê. Bi wê hizirnon, bi wê fikirnon pê mijûl bibe û di mêjî xwe de bigerîne û biftilîne. Belê. Û û pê were guhartin û pê were guhartin. Rûmohî beşa 12 û jimara dido. Hûn li gor vê dinyayê nekin lê bi nûbûna hişê xwe werin guhartin de ku hûn zanibin daxwaziya Xwedê, tiştên qenc û meqbûl û bêkêmahî çi ye. Belê, niha ez gihîştime dawiyê. Îcar pîşê de herin û nesekinin, hizirên xwe biguhirînin û hûnê bi hêza Mesîh jiyanê tevahî biguhirînin. Belê, wê çaxê hemî wê bizanibin ku hûn şagirtên Mesîh in. Fikrê xwe li gor Mesîh biguhirînin, hûnê jiyanê bi Mesîh biguhirînin. Îcar derdorê wî çiyayî re negere û neftile, bisekine û pîşê dihere, hemî tiştan li paş xwe bihêle wek pêxember Pawlos û seke dozê te çi ye, seke Xwedê çi xizmetî ji te dixwaze, seke Xwedê çi dixwaze, seke Mesîh çi dixwaze di te de çêbike, Pê wê dozê here û me û meskine û bi wî tiştî behwer bike û behwerî te bilo bi dozê Mesîh hebe, behwerî te bilo bi dengî Mesîh hebe, demê tiştekî ji te dixwaze, demê bi te re dibe, dev ji vê tiştî berde, berde û pîşê de here. Belê niha ez gihiştim dawiyê. Dawiyê her tim ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqa ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û bi şahî Bijî û li benda Îsa Mesîh be û Xudan we tevan pîroz bike. Emîn.